çarşoveya nehemin festivala filmin Boğaziçi'ye da filma derheneri Kürt Ferit Karahan ya binavê okul tıraşı yani tıraşa dibistanê ku ji çend festivalan hêjeyê xelatan bûye hate nîşandan. Filma ku bi Tirkiye û têda hin diyalogên bi Kurdî heye. Behsa asimilasyon, sistema perwerdeya Tirkiye û derd û azarên zarokên Kurd yên li dibistanên şevîn yani yîboyê dike. Peşiya her tiştî aslında ji bo derhinê jî ji bo min jî a girîng ev bû ku me hinekî behsa jiyana kurmanca behsa jiyana Kurda li bin bandora devleta Tirk çawa didome di nav mektebekî de li serê çiyayekî Kurdistanê çawa didome ev zarok çi dikişînin bêdê bêbav bê malbat tenê dibin insaf û ujdana van mamosteyê Tirk de. Bir senaryoydu. Türkiye'nin önemli bir sorununu tartışıyordu. Senaryo gelekî dilê min bû. Her çi qasî mijara filmê herêmî xuya dike, di nav filmê de jî dibînin ku film tenê behsa herêm û welatekî nake. Bi giştî behsa pirsgirêkên li cîhanê dike. Ji ber wê yekê jî film xwedî zimanekî girdûniye. Li bajarê Stenbolê nehemîn festivala filman a Boğaziçi'ye di 24 Cotmehê da dest pê kir. Festival bi piştevaniya Wezareta Çand û Turizmê û hinsaziyên fermî yên Tirkiyê ji aliyê Weqfa Çand û Hunerê ya Boğaziçi'ye ve têsas kirin. Sinema Hez jî eleqeyeke mezin nîşanê festivalê didin. 2 senedir pandemiden... Ji ber pandemiyê ev 2 salin ez li malê bûm, niha cara ew li ez tême festivaleka wiha. Film festivalleri hem oyuncular... Festivalên filman ji bo ku lîstikvan derhêner çêker û temaşevanan dîne gel hev gelekî girîng û hêja çok önemli. Filmê Kurdî cem tên nişandin. Agahdari, xeberdarî çenabê. An jî têne qedexekirin. An jî her film nikarin xwe mesela Boğaziçi Film Festivalê xwe bidin nîşandin. Festivala filmên Boğaziçi'ye wê heta siyê Cotmehê berdewam bike. Wê ji sedî zêdetir filmên metrajdirêj, kurtefîlm û belgefîlmên ji Tirkiye û ji welatên cîhanê bên nîşandan û filmên serkeftî jî bêne xelat kirin. Her wiha di festivalê da di filmên bi Tirkî yên du derhênerên Kurd jî cî dikirin. Li gel filma derhêner Ferit Karahan, derhêner Aydın Orak jî bi filma xwe ya Sabırsızlık Zamanı yani dema bê sabriyê di festivalê de cî digire. Ömer Sönmez, Rudaw, İstanbul.